Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 25. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Hatîb. Babu le'nil kafirî. Ev bêşahe derheqê ka laneta li kafra caiz e an ne caiz e. Yanî yek lanetê li kafra bîne. Yanî kafir jî be veca ew lanetê li wî bîne ka caiz e û ne caiz e. Hadîsa 321. An Ebi Hureyrete radiyallahu anhu qal qîle ya Resulallah ud'u Allaha alel muşrikîne. Ji Ebu Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê ji razî be dibêje hûlî ji pêxemberê Xwedê re hat gotin ud'u Allaha alel muşrikîne ya Resulê Xwedê bê duaya li muşrika bike pê duaya li wa bike lanetê li wa bîne qale înnî lem ub'eth le'anen welakin bu'ithtu rehmeten pêxemberê Xwedê got na ez ne lanetker hatime şandin ez ne weke ez ne hatime şandin rêkirin weke lanetkerkê lanetê li insana bîne bila heskê kafir jî bin welakin bu'ithtu rehmeten ez hatime rêkirin weke rehmetiyê ez ev weke rehmetê hatime rêkirin ji bo insana û weke xêrxwazîkê weke yanî merhemetê hatime rêkirin ji bo insana ne ku weke lanetkerkê ez lanetê li insana nayînim me bila kafir jî bin. Babu nemmam ev bêşa her derheqê fesadkera da nemmam ew ê ku ji texaliya dibewtîne fesadiyê dike bêje filan kesê hû got ji texaliya wî dibişiye dira yê dibişiye dira filan ha ji re dibêje nemmam derheqê vê meselê de an Huzeyfete radiyallahu anhu hadîsa 322 ji Huzeyfe Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin qale semi'tu nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme got min ji pêxemberê Xwedê seh kir yeqûl hûlî digota la yedxulul cennete qettatun qettat yanî ew ê fesadiyê dike naçe cennetê qettat ew ê ku fesadiyê dike iştexaliye insan dibiş hevû dira yê wî dibiş wî ra yê wî dibiş wî ra ew naçe cennetê çimku ew benke insana jê diqetîne insana jê dibedidîne. Hadîsa 323. An Esma'a binti Yezîd radiyallahu anhu An Esma'a binti Yezîde ji Esma keça Yezîd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje qalet qala nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme pêxemberê Xwedê hûlî got ela uxbirukum bi xiyarikum ez qençtirê hewe kî ye ji hewe re bêjim xêrtirê hewe qençtirê hewe ku kî ye ez ji hewe re bêjim qalû bela belê ji me re bêje ya Resûlê Xwedê qale ellezîne îza ru'û zukirallahu ew in ew ê ku wextê ku tên dîtin muwa dibîne bîrama Xwedê tê welê alî welê misilmanê kamil in rûyê we bi nûr hin û kiryarê we qenc in baş in wextê muwa dibînin bîrama Xwedê tê bîrama Xwedê tînine efela uxbirukum bi şîrarikum ez şertirên hewe ji neqençtirên hewe ku kî ye ji hewe re bêjim qalû bela belê ji me re bêje ya Resûlê Xwedê qale el meşşaûne bin nemîmetî el mufsîdûne beyn el ehibbetî el baxûne el buraa el enete el meşşaûne bin nemîmetî ew ê ku ştexaliya dibin tînin yanî çin wê dê û tên wê dê û çin dera hew tên vê dê her ştexaliya dibin tînin el meşşaûne rê rêva diçin çin wê dê têne çin dera hew têne têne û nemîmê yanî ştexaliyê fesadiyê dikine el mufsîdûne beyn el ehibbe neqeba dosta difesidînin neqeba dosta xirab dikin insana ji hev sar dikin el baxûne el buraa el enete û ji insanê suçsuz û masûm bêguneh meşeqetê ji hora dertînin yanî serê wa têxin belayê da insanê bêguneh hoş neqen hoş xiraviyê tine vêca xiraviya li wa diyarî xiraviya wa diyarîne ku serê wa bikeve belayê da meşeqet û zehmet ji hora derkeve neqençtirê insana ev in. Belê. Babu men semi'a bi fahişetin fe efşaha. Ev bêşa he derheqê wê wê tiştê de ye ku yekê tiştek heya bêheyatî, tiştek nebaş seh kir vêca netafisîne û vêca bilav bike. Tiştê seh kir, derheqê yekê de tiştê seh kir, yanî ne qencî kir, ne başî kir seh kir, vêca ew vêca bi kir wê bi deh bi deh derde, bi sed derde. Ha, derheqê vê de ye. Hedîsa 324 ê. An Elî ibn Ebî Talîb radiyallahu anhu qal, ji Eliyê kurê Ebî Talib hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, El qaîlul fahîşete wellezî yuşî'u biha fil îthmî sewaûn. Ew ê ku tişta tişta neqenc dibêje, yanî cara ewil yanî tişta neqenc dibêje û bije min hûr kiriye an filan kesê hûr kiriye. Tiştê fahîşe, tiştê nebaş, ne babetê însanetiyê, ne ne tiştê ku mû pê biştexile. Vêca bêje ev û yê wê bilav dike. Vêca ji devê wî seh bike, vêca ew ê de bibe deh derde, ev li gunha de wey hebin, gunhê wa wek hevû diye. Yek dibêje û yê de bilav dike. Yanî yek dibêje wê heşk û stranê, yek dibêje yê de lê bilav dike, lê lê werdigerîne. Ha, her du gunhê wa yek e. Hedîsa 325 ê. An Şubeyl ibn Ewf qal, Şubeylê kure Ewf hatiye neqilkirin dibêje, Kane yuqalu, men semi'a bi fahişetin fe efşaha fehuwe fîha kellezî ebdaha. Hûrî tehta gotin, dewrê Pêxemberê Xwedê de, kesê ku tiştek fahîşe, tiştek ne qenc, ne baş, ne munasib seh bike û vêca bilav bike, fehuwe kellezî ebdaha, dibe wey wî kesê ku ew kirî, cara ewil ew kirî, ew anî wicûdê ew tişta fuhş, tişta nebaş û bêheyatî, kirêtî ew kirî, ew ew her du li gunha de wey hev in. Hedîsa 326 ê. An Îbnî Cureycin an Ata'a ennehu kane yera n-nekale ala men eşa'a z-zina yequlu eşa'a l-fahişete. Ji Îbnî Cureyc hatiye neqilkirin, ew jî ji Ata neqil kiriye. Ata tabiînk e, mufesirek mezin e. Dibêje Ata ezabê mezin didîta ala men eşa'a z-zina, ew ê ku zinayê bilav dike. Yanî haşa yekê zina kir, guneh e, guneh mezin e. Vêca ew lazim e mîn li wê dê. Yanî mû wê bilav neke. Mû mû bi wê neştexile, mû devê xwe bigire. Heh, vêca ezabê ew ê ku yanî wê bilav dike, wê kifş dike, eşkere dike li nav civakê de gunehê wî gele mezin e. Kane yara en nekal, nekal yanî ezabê giran. Ezabê giran, cezayê giran didîta ela men eşa'a zina, ew ê ku zinayê îşae dike, bilav dike. Yanî ji xwe haşa kirina wê ji xwe gunehê mezin e, vêca bilavkirina wê jî gunehê mezin e. Yeqûlu Eta digota eşa'el fahîşete. Evî yanî fahîşetî yanî tişta fuhş, tişta neqenc, tişta kirêt bilav kiriye. Gunehê wî mezin e. Welî dîta. Babul Eyyab, Ev bêşa he derheqê Eyyabî de ye. Eyyab kî ye? Ew ê ku qusîrên însanan dibêjin. Filan kes hûl ye, filan kes bejna wî hûl ye. An mesela yanî misilmaniya wî hûl ye û hûl ye filan welî eyb û qusîrê yanî eybên însanan dibêjin. Eyyab dibêjin e. Ew ê ku eyb eybdara eybdar dertêne însanan derheqê wî de ye. Ku gunehê wî çi ye? An Elî radiyallahu anhu qal, Ji Îmamê Elî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, La tekûnû uculan medayî'a buzran fe înne min weraîkum bela'en mubrahan. Belê, dibêje, Ne nebin haşa wey wê kêska haşa têket dibêjin kêska gugerînek. Yanî ew kêzika yanî pîsîtahiyê gilûlî dike û gilûlî dike ji wê de dibe derade. Yanî îşe û îş û karê wê pîsîtahî ye. Çi ser pîsîtahiyê ku kê pîsîtahiyekê kir kû dê çi wê dê wê pîsîtahiyê gilûlî dike dide hev dike gilûlek û veco ji wê de gilûlî dike gilûlî dike heta dibe derede. Ha nebin welî ne welî bin. Yanî kol kû de neqencîke heye vira çi wê dê wê neqencî girûlî bike girûlî bike bibe bibe dere de viro pî haşo pî devê xwe girûlî dike ew kêzik we wê neke mezayîa ew ê ku yanî îzaê dike wey we wey radyonê. Mîzyah, mesela radyo, radyo navê mîzyah e, yanî wê bilav dike, derbikê li dihûlê dide û ew şta, ew neqencî li her derê tê sehkirin, ne, ne, ne binê hûlî, ne hûlî bine. Buzran, ştexalî xwe li deva de negire. Nebin wey, nebin ew kesê ku ştexalî xwe li deva de negire. Yanî her sirrê xelkê, xefê xelkê bilav dike weke kêska pîsîtahiyê, ew kêska wê tirkî dibêjin mayîs böceği. Wey kêska gûgerînik nebin wey û kêska pîsîtahiyê gilûlî kî û bin dibe nebin wey wê û îzaet kin ji neqenciyê û xiraviyê bilav dikin û ji texalî li devê we de bi cih nabin nehûlî bine. Fe înne min weraikum belaen mubrahan Pêşiya we belayek belayek şedîd heye. Pêşiya we eger hûn tişehûlî bikê belayên mezin ê bên pêşiya we. Bela û meşeqet û ezabê şedîd yê bi pêşiya we hem dinyayê hem axretê. Hedîsa 326ê, 28ê. Hedîsa 328ê, An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal, Ji Ibn Abbas, ji kurê Abbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Îza eradte en tezkura uyûbe sahibîke fezkur uyûbe nefsîke. Dema te xwest, dema te va te îbê hovalê xwe bêjî, dibêje ev îbê wî heye, ev îbê heye, Hingê bîra xwe eybê xwe bi xwe bîne. Gelo ew eyb bi min de hene? Ew eyb an eybên wey we li min de hene yan nîne? Ha, bi eybê xwe mijûl be. Eybê xwe islah bike. Qusîrê xwe ji xwe bibe. Îzale bike. Yanî ji xwe ji qusîrê xwe vede. Vê ji bo vê bixebite. Te çi jê te eyb û qusîrê xelkê dibêjî? Wextê ku te xwest te va te eybê insano bêjî yê hovalê xwe, eybê xwe bi xwe bîra xwe bîne. Hingê devê te nagerî tu eybê hevalê xwe bêjî. Ji te firsetê jî nabînî û wextê te jê nemîne. Çimku eybê me gelk in yanî. Heta min wa tedawî bike, wa qusîr wa girr û wa nebaşî wa lekeyên me de li mo bi xwe de exlaqî mo bi wa îzale bike, paqij bike, tedawî bike. Ji xwe wextê mo namîne ji eybê hevalê ma re. Hedîsa 329ê, An Ibn Abbas radiyallahu anhuma fî qewlihi azze ve celle, Telmîzû enfusekum. Ji Ibn Abbas mufessirê Quranê ye mezin, pismamê Pêxemberê Xwedê, Xwedê jê razî be, dibêj li derheqê vê ayete heda, Wela telmîzû enfusekum. Yanî mana çi ye? Yanî Sûreyê Hucûrata derbas dibe, Xwe bi xwe eybdar derneyêxin, xwe bi xwe eybê xwe bi xwe nebêjin, Qale la yet'an ba'dukum ala ba'din yanî derheqê hev de ezmandirêjiya nekin. Derheqê hev de ezmandirêjiya û ezman tûjiyê nekin. Bila ezmanê hewe derheqê hev de ne tûj be û ne dirêj be. Yanî yanî ne ku eybê xwe bi xwe ew ê derke. Çimku mu'min weke wicûda hev in, weke bedena hev in, weke e'dayê bedenkê ne. Yanî hin çav in, hin guh in, hin didan in, hin dest in, hin tilîn in. Wicûd misilmanê hemî weke wicûd ye, misilman weke e'da û dest û pê û lingê wî wicûdê ne. Vêca mo birayê xwe eybdar derêxist, mo xwe bi xwe eybdar Mana wê ev e ku mo xwe bi xwe eybdar dertîne. Çimku misilman mo mo ji tenqîda çavê xwe bike, mo ji destê min hûl ye. Ma ne mo bi xwe eyba xwe bi xwe dibêje. Dibêje birayê masilman jî weke tilya ma, weke destê ma, weke çavê ma, weke guhê ma ye. Mo divê vê neke. Wela telmîzû enfusekum yanî ezmandirêjiyê, ezmantûjbîniyê nekin derheqê xwe bi xwe de. Yanî mana wê çi ye? La yet'an ba'dukum ala ba'din. Yanî ezmandirêjiyê derheqê hev de nekin. Ne ku derheqê xwe tenê de. Belê. Hedîsa 303ê. 303ê, An Ebî Cubeyrete îbnî Dahhak, ji Ebû Cubeyrê kurê Dahhak hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, Febeyna nezelet fî benî Selemete, fîna nezelet fî benî Selemete we la tenabezû bil elqab. Ev ayeta he derheqê me Benû Selemiya de nazil bî, daket. Yanî Benû Seleme navê qebîlekê ye li Medînê. Ev ayeta he wela tenabezû bil elqab, leqeba bi hevdiva nekine, leqeba bi hevdiva dênenin. Yanî mesela bijî Elwê Keçel, Hesenê Kulek, Ehmedê Kûr, Anzo Çîkê Gir. Yanî mesela gunda ev tiştê hûrî gelê hûrî hene. Yanî. Filanê kulek, filanê keçel, filanê kûr, filanê pêxêr, filan welê her kesê leqebo we heye. Vêca wextê pêxemberê Xwedê bêje hat Medîneyê, qebîla me de her kesê çend navê wî hûlê hebîn. Navê wî eslî heye, vêca leqeb jî pîva datanîna liqam. Dikem bêje liqam jî şêkirin, leqeb pîva datanîna. Ha, vêca ev ayeta derheqê me de hat. A qebîla me de ew gelek tiştek bilave bî, exlaqek bilave bî. Faş bî yanî neqeba me de gele ew exlaq hebî. Fîna nezelet fî benî derheqê me de derheqê benî selemiya de hat nazil bî daket hangî kîj ayet wela tenabezû bil elqab leqeba bi hevdivo dênenin. Qale qedime aleyna Resûlullah sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê hat Medînê weleyse minna reculun îlla lehu ismanî ti zelam ji me tine bîn Kêm kêm di navê wî tine bin. Navê wî Elî ye an jî em bêjin wî jî Rûvî ye. Elî ye em bêjî Gurî ye mesela henî. Navê navê di jî bî leqeb vêca leqam jî çêdikirin. Her keskê me kêm kêm di navê wî hebî. Fece'ale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, vêca Pêxemberê Xwedê gota, Ey filano! Yanî min gota qey navê ew e. Hal ew e. Navê esil ne ew e, ew nav pê ve danîne. Heş wî navê xwe nake. Got, ya filana vêca gotin ya Resûlallah te çi got ne navê wî ne ew e, ew wê ji wê aciz dibe. Yeqûl, ya filan feyeqûlne ya Resûlallah înnehu yexdebu minhu. Ya Resûlê Xwedê we nebîje ew ji wî navê xwe ne razî ye û ew ji wê dienire. Ha belê cana ev navên baş jî hene. Mesela bêje mala pilingkuş anzo mala filankesê. Yanî ev nav li gunda tiştê holî jî hene. Leqebê baş baş e, neqebê leqebên liqamên nebaş mû bi hevdu ve dêne ne baş e. Ne yê ku yê baş. Vêca Pêxemberê Xwedê ma bê heyrî nizan kîj navê wî bîj. Nizanî malîme kok heş kîj navê xwe ke kîj navê xwe nake. Vêca ev ayeta he nazil bî got wela tenabezû bil elqab leqebo bi hevdu ve dênenin liqama ji hev çênekin. Hedîsa 331. An Îkrîmete radiyallahu anhu qal, Ji Îkrîme hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, La edrî eyyuhuma ce'ale li sahibihî ta'amen Îbnu Ebbasin ew Îbnu Umara. Ez nizanim e. Yanî yekê xwarin ji yê de re çêkiribî. Ez zanim ne Îbnu Ebbas ji Îbnu Umer re çêkiribî, ne Îbnu Umer ji Îbnu Ebbas re çêkiribî. Yanî xwarinek çêkiribî dawetî wî kiribî gotibî were xwarinê. Febeyna l-cariyatu te'melu beyne eydihim. Hingê jî cariyekê yanî jinkî kûle cariye jê re digotin xizmet xizmetçîke vêca evd kûle no xizmet kiro. Diço tehta îz qale ehaduhum leha yekî ji ehlê meclisê ji wê cariyê re got. Got çi? Ya zaniya! Haşa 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 Qehba qehb dike haşa û tiştê holî malese mixabin dibêjin qehba qehb haşa zinakera zinaker jinkera holî got feqale Îbn Abbas got meh vê nebêje yekî ji ehlê meclisê holî got got vê nebêje hiş be în lem tehutke fi dunya tehutke fil axiretî ew dinyayê de Heddê îftirayê, heddê qesfê li te nede, yê axretê li te bide. Te ev bêbextîlî kir, ji te ev ştexalî derheqê wê de got, ev ştexaliya giran te derheqê wê de got, ew ê heqê xwe ji te bistîne. Dinyayê ji te nestîne, yê li axretê ji te bistîne. Nebije qey bêxweyî ye, gune alî bêxweyî ye, evd e, cariye ye, zeîf e, ez çi bêjim, çi bi ber devim ez ê bêjim. Evdê Xwedê ew jî yanî li dinyayê de heqê xwe ji te nastîne, hed li te nede, yê axretê li te bide. Qale eferaeyte în kane kezake, gelo min bêje qey ya ez bêjim rast be, dîsa yê hed li min bide, yanî dîsa ciza bide min ew, cizayê wê ji min bê standin, qale înnallahe la yuhibbul fahişe wel mutefahişe. Welew ku rast jî be, Xwedê heş bêheya û ewê ku xwe li bêheya dike diqewimînin nakin. Ev tiştêk bêheyatî bî te got haşa zinaker an qehba filan kes tiştê hûrî tiştêk tiştê pîs e û tiştêk fuhş e û ne babetê ezmanê zimanê mu'minî ye. Xwedê heş fahiş û mutefehişa nake. Ewê ku fahiş exlaqê bêheya û xwe li bêheyatiyê diqewimîne heş va nake. Vê ji tewalê nenî ser devê xwe. Îbn Abbas ellezî qal, Înne Allahe la yuhibbul fahişe wel mutefahîş. Ewê ku ev ji tewalê kî bî? Gotî kî bî? Îbn Abbas bî. Îbn Abbas ev ji tewalê hebû. Ji xwe me serê hedîse de gotibî. Hedîsa 332. An Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anhu anin Nebî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Abdullahê kurê Mes'ud hatiye neqilkirin, Xwedê ji razî be, wî jî ji pêxemberê Xwedê hûlî seh kiriye, digot, Pêxember, Leysel mu'minu bit-ta'ani welel le'ani welel fahişi welel bezî, Mu'min esla ne ta'an e, ne ezman tîj e. Yanî eyb û qusûrê xelkê nabî. Wele le'an e, ne le'netker e, ne nifînker e û wele fahîşî, ne haşa dijwînker e û tiştê fahîş yanî îştexaliyê bêheya ser devê wî, wele bezî ye, ne dev pîs e, ne ezman pîs e. Bezî ew ê ku ezman pîs, dev pîs, ne wele mûmin qet'î ye. Babu ma cae fi temaduhî. Ev bêşa he derheqê medhkirina hev, însan medhê hev kin. Ku hev baş e, caiz e, ne caiz e. Ku ê bîjî çi? Hedîsa 333. An Ebî Bekrete an ebîhî radiyallahu anhu enne raculen zukira inde Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fe ethna aleyhi raculun xeyran. Ji Ebû Bekrete. Xwedê jî razî be hate neqilkirin, wî jî ji bavê xwe seh kiriye, got, Zelamik, behsa zelamikê li nik pêxemberê Xwedê hat kirin. Yanî navê wî hat gotin meclisa pêxemberê Xwedê de. Feethna aleyhi raculun xeyran. Zelamik rabî veca methê wî kir. Hûl ya, hûl ya qenc e, hûlî mêr e, hûlî şêr e, methê wî kir. Feqale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Xwedê got, Weyheke, ya zûx ji te re. Mixabin, qeta'te unuqe sahibike te Stoyê birayê xwe şikêna, te stoyê wî birî. Yanî ew ştexalî biçe guhê wî, yanî yê belkî muhtemel e bê ser xwe biçe. Bê ser xwe biçe. Yanî methê hevê zîde nekin. Methê hev de zîde nedine. Çimku yanî bila bihêne xema Xwedê ba. Tamam bêjin baş e o ne baş e filan. Baş welî welî serasera lê belê zêde neçin. O, yên wey wî nîne, ew milyaket e, ew cinnetî ye, ew difire, tiştê hûlî nebêjin. Wey heçku mesela mixabin sofî li derheqê şêxê xwe de an derheqê seydayên xwe de yanî an ser derheqê axayên xwe de însan welê wa bin din ezmana ev ê nekine. Weyheke qeta'te uluqa sahibike, te stûyê birayê xwe birî. Yanî te ew manen qetil kir yanî. Çimku ew ê pî ser xwe biçe, yê bikeve kibrê, yê bikeve ucbê û yanî yê bixirî bi va ştexaliya hûlî. Yeqûluhu miraran çend cara ev ştexaliya hat tekrar kir. Te stoyê wî birî. Te stoyê wî şikênand. În kâne ehadukum madihan la mehalete eger yek ji hewe mutleqa medhê hevalê xwe bike yanî Miheqeq bike, yanî îlla bike, felyaqul ehsebu ehsibu keza we keza, ez zan dibim hûlî ye. Gora qenaeta min însanêk baş e. Yanî gora ez zanim. Bila bêje nebêje hûlî ye. Yanî çima tu ji haşem Xwedê tê yî, tu çi zanî ku dilê wî welye ka mesela batinê wî welye, tu çi zanî? Ha eger yek ji hev mutleqa methê yekê bike bila bêje ez ez hûlî dişûn, ez hûlî fikar dikim. Li gora gora qenaeta me însanêk hûl ye. Yanî bilo welê methê bike zêde neçe. În kane yara ennehu kezalike ew jî eger bizanbo welî ye. Yanî eger mesela bifikire ku welî ye. Qenaeta wî ew be. Ve hesîbuhullah hesabê wî hesabê wî ji terafê Xwedê li terafê Xwedê ye. Yanî Xwedê batinê wî zane, Xwedê dilê wî zane, Xwedê emelê wî zane ku ji bo riza wî ye. Ne ji bo riza wî însanê qenc e neqenc e Xwedê çêtir zane. Hesabê wî li terafê Xwedê ye. Wela yuzekki alallahi ehadan bila ji ber Xwedê ve ti kesê tezkiye neke. Ti kes nebêje ev paqij e. Wey kevçikê şîr derketî spî ye, spî û paqij e. Bê leke ye. Heh bila ti kesê tezkiye neke û ji bilî Xwedê yanî Bilo bihile xema Xwedê bo tezkiyekirina wî. Hedîsa 334 e. An Ebî Mûsa radiyallahu anhu qal, Semi'an-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, ji Ebû Mûsa hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî seh kir, Raculen yuthna ala yuthnî ala raculin ve yutrîhî. Zelamik methê zelamik di dike ve yutrîhî. Veca ew pê ser xwe diçe. Veca wî Bi wê ştexalî wî ser xwe diçe, ser xwe diçe. Yanî bitir dibe. Pê bitir dibe. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxember Xwedê got, Ehlektum ew qeta'tum zahra racul. Hewa bir helakê ew. Hewa helak û hewa bir helakê yan jî hewa pişta wî şikênan. Hewa stoyê wî pişta wî şikênan. We nekine. Yanî pê weşta warê ser xwe diçe û keve kibrê de, kibrê de, keve ucbê de û serxweçûyînê de hewa stoyê wî şikênan, pişta wî şikênan. Hewa bir helakê reben. We nekine. Hedîsa 335ê, An Îbrahîm et-Teymî an ebîhî, Ji Îbrahîmê Teymî hatiye neqilkirin, ew jî ji bavê xwe neqil kiriye, dibêje, Kunna culusen inde Umara, Em li nik Umer rûniştibî, Îmamê Umer, em li nik Îmamê Umer rûniştibî, feethna raculun ala raculin fî wechî, Zelamkê methê yek dikir li rûyê wî de. Yanî pîş rûyê wî yanî ew jî hazir veja methê wî kir. Va hûlya ev hûlya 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 methê wî kir. Feqale Umer veja Îmamê Umer got, Eqerte recule eqerekellah. Te zelam şer jî kir. Te manewiyata wî kuşt. Te îxlasa wî tamirand. Eqerekellah. Xwedê jî te şer jî kir. Te kuşt Xwedê jî te bikuje. Welî methê zêde nekin. Hedîsa 336ê, An Zeyd ibnî Esleme an ebîhî, ji Zeydê kurê Eslem hatiye neqilkirin ew jî bavê xwe, Qale semi'tu Umera yeqûl, min ji Îmamê Umer seh kir digot, El medhu zebhun, medh serjêkirin e. Methê zîde, pesnê zîde serjêkirin e. Qale Muhemmedu yanî îza qebîleha, kengê serjêkirina eger Yên himberê wî de wê qebîl bike. Veja xweşê wî biçe, keyfa wî jê re bike, Oo ez çi şêr im, ez çi piling im, ez çi alim im, ez çi behr im, wala ez çi merd im. Veja yên himberê wî jî veja wê qebîl bike. Eger qebîl neke xem nake. Qebîl nake yanî bêje lê guhê xwe nedin. Hingê xem nake. Babu men esna ala sahibihî în kane amînen bihî. Belê. Ev bêşa her derheqê wî kesê de ye ku pesnê methê hovalê xwe dike lê belê derheqê wî de emîn e. Zane bi wo metha ser xwe naçe. Yanî ew ê di nav yanî nakeve kibrê, nakeve ucbê, pê naxerî. Ha eger bizan bêje ku yanî emîn be, ewledar be ji vê vê noqtê ku methê wî bike baş e ne baş e. Hedîsa 337ê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ni'mer reculu Ebû Bekrin, ni'mer reculu Umeru, ni'mer reculu Ebû Ubeydete, ni'mer reculu Useyd ibnu Hudayr. Çi mêrê baş e Ebû Bekir, çi mêrê baş e Umer, çi mêrê baş e Ebû Ubeyde, çi mêrê baş e Useydê kurê Hudayr. Ni'me reculu Sabit ibnu Qeys ibnu Şemmas, Sabitê kurê Qeys kurê Şemmas çi mêrê baş e. Ni'me reculu Muaz ibnu Amr ibnê Cemûh, Muazê kurê Amrê kurê Cenûh çi mêrê baş e. Çi mêrê baş e Muazê kurê Amrê kurê Cemûh. Ni'me reculu Muaz ibnu Cebel, çi mêrê baş e Muazê kurê Cebel. În methê wa kir. Lê belê zêde naço Pêxemberê Xwedê û hûrî jî Pêxemberê Xwedê zanîn, zanî ew bi vê ser xwe naçin, ew bi vê naxirîn. Û demekê mo bizanbe yekê bi vê ştewaliya mo naxirî û bi ser xwe naçe, nakeve yanî mutekebir nabe vê, nakeve kibrê, ucbê, mo methê wî bike usûl baş e, xem nake. Qale, We bi'se reculu filan we bi'se reculu filan. Çi mêrin ne ti tişt e filan. Çi mêrin ne ti tişt e filan. Welî di navê deh zelama jû got Pêxemberê Xwedê. Heta edde se, na, na, neyê deh zelama yê heft zelama. Heta edde seb'ete navê hefta hûrî jî got. Yanî xweş we hebin ew ne însanê hirawî ra ne însanê baş in. Me behsa heft zelam kirê dijî kir. Hedîsa 338ê, An Aîşete radiyallahu anha qalet, Îste'zene raculun ala Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme, Bêje, Zelamkê izin xwest bê nik Pêxemberê Xwedê. Pêxemberê Xwedê li mal bî, li mala xwe bî, bêje zelamkê izin xwest bê huzûra Pêxemberê Xwedê. Feqale Rasûlullah sallallahu aleyhi ve selleme, Bi'se ibnul eşîretî. Çi zelamê netitişte. Pêxember Xwedê hûrî ji min re got, hî ew nehtî. Zelamek nehtî tişta. Bi'sa ibnul eşîretî. Felemma dexele heşşe lehu ve enbasete îleyh. Wextê bêje hot mal va, Pêxemberê Xwedê rûyê wî da beşişî û keyfa xwe anî we heçku keyfa wî jê re hatî welî çêkir. Felemma xereca raculu wextê zelam derket îste'zene axeru. Vêca yekê di izin xwest bê. Qale ni'me îbnul eşîre. Çi zelamê baş e. Zelamê wê qebîlê çi zelamê başê wê qebîlê ye. Felemma dexele lem yenbasit îleyhi kema enbasete îlel axerî, Vê ji wextê hot mal ve ew ê ku Pêxemberê Xwedê medhê wî kirî, we yê di îltifat pê nekir, we yê di rûyê wî re nekenî. Yanî normal pê re tevger kir. Belê, welem yehuşşe îleyhî, yanî kema heşşe lil axerî, we heçku bi yê di re kenî, bi yê di re îltifat kirî, welî bi vî re nekir. Felemma xereca qultu, vêca wextê ev derket min got, ya Resûlallah, qulte li fulanin ma qult, ew te li derheqê ya ewil de ew ê ku te gotî got, ew tiştê ku te got, te got ne ti tişt e, ne zelal û baş e. Te got, Thumma heşeşte îleyh, piştî tingê te pê re beşişî û tu pê re beşişî. Tu rûyê wî re kenî, te îltifat pê re kir, we qulte li fulanin ma qulte, derheqê yê din jî te got çi mêrê baş e, çi insana qenc e. Û welem era ereke sana'te mithlehu, min nedît te ew qo pê re te îltifat kir û te pê re beşişî, kenî. Qale, Ya Aîşetu înne min şerrin nasî men uttuqiye li fuhşihî, Ya Aîşe, neqenctirê insana ew e ku ji xofa, ji tirsa şerrê wî îltifat pê tê kirin. Yanî xel îltifatê lê dikin ji bo xwe vedin ji neqenca wî. Bo ji bo ewle bin ji neqenca wî. Ha yanî ew neqenctirê insan e, ne neqenctirê insana ye. Xwişk û birayên dera bila vede bisekine heta dersek me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.